Gelo Xwedê hemû duayan dibihîze? Kitêba Pîroz dibêje ku Xwedê duayan dibihîze. Heta eger em di dilê xwe de dua bikin jî Xwedê me dibihîze. Ma ev yek çawa çêdibe? Xwedê em xuliqandine. Wî hişê me çêkiriye. Ew pir baş dizane ku hişê mirov çawa dixebite. Loma ew dikare fikrên me bixwîne û duayên ku em di dilê xwe de dibêjin bibihîze. Qet ferq nake ku em li ku derê dijîn û bi çi zimanî xeber didin. Xwedê zimanê te jî fehm dike. Ew li her kesî eleqeder dibe. Ma Xwedê hemû duayan dibihîze û qebûl dike? Ka xeyal bike. Serkarek dibîne ku xebatkarê wî diziyê dike. Serkar vê meselê eşkere dike. Lê xebatkar pêşî derewa dike û dibêje min nediziye û tu sûcê min tune ye. Serkar hemû derewên vî xebatkarî guhdarî dike, dîsa jî ew wan red dike û qebûl nake. Bi vî awayî Xwedê hemû duayan qebûl nake. Mesela, eger mirovek tenê ji bo xêra xwe dua bike, ma Xwedê duaya wî qebûl dike? Eger mêrek ji jina xwe re zalim be û paşê ji bo bereketa Xwedê dua bike, gelo Xwedê duaya wî qebûl dike? Yan jî gava leşker ji bo qirkirina dijminên xwe dua bikin û eger dijmin jî bo eynî tiştî dua bikin, ma Xwedê duaya wan qebûl dike? Fehmdarî ye, duayên ku ne li gor daxwaza Xwedê ne, li xweşa Xwedê naçin. Lê belê Xwedê hazir e ku duayên te bibihîze. Eger te tiştên xerab kiribin jî, lê tu ji dil alîkariya Xwedê bixwazî û tobe bikî, ew ê ji te razî be. Wexta ku em xîret bikin ku jiyana xwe li gor daxwaza Xwedê bimeşînin, ew ê duaya me bibihîze. Lê gerek em çawa dua bikin? Eger em nêzîkî Xwedê bibin, em ê çi feydayan bibînin?